çûm mala we min we qerwedekê çêdikin. Hadi. Hocam de. Selam aleyküm. Zaten kamera. He. Çava hasar etkin çava. Merhaba Jwer. Merhaba. Çawan. Xeyratî. Sabe. Merhaba Jwer. Sabe Xwedê ji razî. Ahlan sahlan. Xeyr hati. Sabe Xwedê ji razî. Qawet Jwer. Merhaba Jwer. Serçava em xêr hatin. Sabe Xwedê ji razî. Îro kijan gundîne? Em li Mercê ne. Mercê. He. Baş. Kam kayet te nas dikin? Ez gazî layb hene kalo Mercê me. Ka tu çi karê dikir? Em wana hesarê dikin. Ka tu kaj me qala hesarê bikir? Tirî em ji çolê tînî ji newê diçinin tînin vêrekê tirî. Çi ye? Tiriyê me zone ye. Ê ê dimsê ye, ê pelûlê ye. Yani ev tirî ji bo lo ye. Ana ka me em me hesar kir. Ev tiriyê hana dusiya qase, çar qase em berdin vêrekê ev hesa hesarê em ji vêre hesare. Na berê em datînin vêrekê hes em em perçiqînin berê bi potînê. Dayê go hebê wêne hemid çîk bûn şikestin çîk bûn ava wê derê ê got mînij em dixin çewal. û em her bêmane pêl çewal kin heta go av jê em zewr didin heta go tiştê nemîne. Ka tu karî pêş bike? Wilo an vay em ne. Vay ê got şûbû jî ev jî wilo. û dawiyê de jî em derin em derin kewitînin bêşîrê distê de pirik pê dikeve. Wilo îca bi pelû ya bi dimsa wilo. Veya hesardin. Ev hesar e. Ev hesar. Erê. Ev yani ava dawî mayê. Erê ava dawiyê mayê erê. Erê. Ev hemû şîre ya hemû doğal yani. Pê dikin basêx yoksa Em dikin bastêx jî ji bo beniya jî min ewa kine benî jî ana dikin benî jî. Wê gorê ya qalin hebkî ya tenik yani go hebkî qalintir bi ji bo benyayê pelûl go hebkî rehm bi ji bo bastêqê ye. Ana tifka we heye? Tifka me li hêwanê li wêrekê tifikana me li wêrekê em me ev ev li ser tifkê bû ev dista em çûçik ana me xelas kir manî em ê em ê bastêqê em ê çêkin ana em ê bastêqê çêkin bîstik de benî he Avê dawî ye xelas. Erê artık aynı aynı. Heta ya zuwa bibe çar dirwa û war dikin û zuwa bû tema ew. Wilo. Ew beniyana ka saetek du saetê demê bibin ew şêwan qediya ew beniyana xelas bûn ew. Îro di siyara me çêkirine. Me dixist xwêdanê, me derxist me ard kir û Merhaba. Em îro kijan gundî? Em li Mercê ne. Mercê. Biza kê yê qent nas. Ez ez Keşka Cemîlo. Cemîlê Çelebî ez vî gund. Em ji vî gundî ne. Ka tu li vî gundî çi karî dikî? Em li vir rezê xwe diçînin, tiriyê xwe em tînin, em dikin dims, ê mayê em dikin benî, em dikin bastê û em dirin Edenê, em li Edenê rûniştîne. Ka tu karî ji me qal bikî qala Belê ev dihesirînin, dikewitînin berê û dûrê îca ardê wê tevlê dikin dibi pelûr. Îca beniyê xwe em tê da dikin du carî ê mayî got binê wê dimînin îca em vala dikin van tepsiya em dikin îca wek cezeriya Tirkayê ev cezeriye. Gûzê go hûrik dimînin ji ber beniya em davê nav li hev dixin bi germî û em vala dikin ser tepsiyê û dibi cezeriye jî. Cezeriya Kurmancayê. Xaltîkê. Tu li gund mayî? Em havînî li vir in heft meha em Ana heşt berê tu qîzatiya xwe tu li gund bû? Na el el Edenê çêbû me û milaya pê xwe dîsa gundiyê me ye û dûr em hatin îca em tên vir heft meha heşt meha dûr em sê meha li Edenê dimînin. Sê meha li Edenê baş e. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Em jî kêfxweş bûn sax bî. Xatirê te. Hadi oxil. Dêrik a xelekê. û got xwe dibe xir xir çi ya apê hecî dibe to kuro ev haletê wek aşkî bû wî re berdê nar. Şêfil bibû. Min erê got qiya Xwedayê got mo sere xistî pişta dêrik a xelekê. Kuro apê hecî mane te yanî şî kirî. He xwedê. Ji bîra kiriye. Her alî wan her alî wan. Tûr du tûr tê dakin ev tûra siyah jemê tê dakin. Ji bo qelew bibe. Belê ji bona qelew bibin. Hepkî zeîf çêbûne. Sê carî tê dakin. Ne faricê lê xistiye. Hemdiya he dibe. Te got ja diran te got çi mesela diran? Bi got rehma Xwedê lê bi apê me Hecî Reşîd û wilo bû. Qey diranê xwe taxim ji mal ji bîra kiribû. Erê. Îca metka me li tor te dî ew jî metik me dejme. Qey dî got taximî dibe em dibê neqa apwê erdê çûbû cot bîne. Ew jî dixemê dirijêr band dibê o Hecî dibê çi yê? Her du layê jî Dawidê û Kemalo hebûn. Dibê Kemalo hakî. Dibê Dawidê hakî yanî ji İzmîrê. Dibê na wala Hecî te taximê xwe ji bîra kirî mişteran ya. Dibê îşallah te te ji kesî re negot ki kes pê got na wala Hesenê manê xwe Hesenê metka me hefsê li tehtka nikarê giha me gotê herî kum gotiye diyar. Ê got mala bavê şewitiyê we got te ji gund hemîr gotî. Digo digo em çûn qesirkê jî. Ferhanê Temir û ew çûbûn Mêrdînê. Tu bigirî ne? He bêj bêj. Got em çûn Mêrdînê ew Huseyinê Melê û Ferhanê Temir û hebû ku ez du wan de ja berê digo yekî her deskî wî ev dar destî de bû. Sê çar serûpê xistî wilo. Ku meşiya Ferhanê Temir û jî got çekdan ji wan azçik gostir bû. Çû bi dewa got serî çi? Got serî ribkî bû wê çawa got bi ribkî. Got tu bi 15 quruşa nadî û çû. Ew eşya û got ku ez jî bi dû wan de hayê min ji tişkî tune. Got min reyê xwediyê serî darê xwe danî û bi guhê serîkî girt û ji dêr kişand û got rep û na pişta min xist. Got ez dev bibirim erdê. Gonê ser û pê bixwim 15 quruşan. Got hayê min jê tune bû ha. Wî bi çi dida? Wî nav çi qasî dida? Fiyata wê çi bû? Bi ribkî. Bi ribkî. Beca. Erê Xwedê. Ku îca ber dikanekê jêr çû. Hingî dor xwe neriya wilo got meşiya rehma Xwedê lê be. Qey berber bû. Qey yekî jî dineri got dibê wer hakim te dixwaze. Wî derin derû nerî got yek ser kursiyê rûniştî û riya wî kurdiki sabûn kiriye. Bi ka hakimê we wî firçê sabûnê hemî di rê wî didit bê. Hewa hakim ser kursiyê rûniştî ye. Wî cama dertê dibê. Min di gora bavê we û hakimê we. Henek. Henek wan kiriye. Başı. Valla henekê berê jî xwe Îja yekî got got bavê yekî nexweş ket got ya bû me vat tu nexweş î û tê herê te şîretek min neke. Wila û şîreta li te dikim hes bike ji xwe re werîn a kesî jê çêtir tune bê û sîlehkî werîn jê çêtir tune bê û qîzkê berber zêra dibînê. Hespa xwe û sîlehê xwe anî taqî. Got xwişka xwe şê zer kir wek mesela ji Mêrdîn here Urfa. Nerî du keçek ser kaniyekê nê diştexilin ji xwe re eleka dikin diştexilin. Nerî yek hat bîdonê xwe da ber avê û nesekinî dilda xwe û çû mal. Got Xwedê kî bezî bi dû bêne. Got da dû çû nerî ket ewşik mezin ew jî bi dû de. Ket ewşê nerî birê bavê we sarê dela te xêrê. Eyran wile wesiyeta bavê min ez xwe li jinik berberziyê radigerim. Got jina ku tu lê digere ev e, qîza min e. Ka tu layê kê got mesela layê Ehmed Axa. Got tima got cerê xwe kir fera mêzênê û keçik kirî piçkî keçikê dagiran got kevir kîlo danî ser cera got berber hebûn ku ew kevir 50 kemalî mesele danî ser berber wî kevirî bû got eyan tu dixwazî îja zerê xwe bib û 50 zerê xwe dîtê ser werî û tu dixwazî bila li vir bi her û were pîreka xwe. Got nana bila zerê min li vir bin û lê xist hespa xwe çawa dajo hat mesele wêran şar li rî yekî we sarê delal te ev hest bi heran tê wilo bi ku dere golîn riya min dûrînî ji riya min derkev û lez te bernadim. Hat û mesela xwe li min nebêjî got hal û meseleyê min wilo ye. Got ha got birakê bavê te me ez ê 50 zêrî te dim feqet heşt roj ser heşt ra ket ez ê kîlo goşt laşî te jê kim. Got temam ez ê rê min li mal nim saeta jina xwe bim. Neyse bir jinik anî ket kêf û eneka vir di wê di 20 roj qediyan ba tê rahişt 50 zerî bir got na babo mesela me ma bazara me heyî. Got meşe mere cem miftî çû cem miftî miftî got heyran ma va 50 zerê tanî got ne heyran miftî got bazara me heyî me ev bazar pêr kirî got wele te ev bazar pêr kirî tu heqlî. Mêrik madê nexweş hat mal Rok du roj sê roj jinkê got filan kes ez berber zê rakirim anî. Qey dilê te min nexweşê madê te qulipî wilo got wile hal û meseleyên wilo got wilo yê got e. Got ev û ne tişkî di got. Got ez te 50 zerrê di û her sed zerrî tu bidê pê qayî bibê. Ewî rahişt ser zerrê xwe û derket ji mal. Jinkê jî hespik derxist û ser hespa xwe ket û di riyek di rê mesele pêşa wî xist çû cem miftî. Çû cem miftî te xêrê qîza delal got wele ya miftî ez qîzim ne ca min ne bavê min ne birê min kesî min tune ez dixwazim tu min bidî lawkî bava sankê qeç. Ez xwe re bistirim. Miftî çavê ketê got ma ez çilo min got tu baş î. Ê got de şertkî me heye. Çi ku tê çekê xwe îro eyayê varî bide me wê varî zatin ez te meherima. Got temam. Çekê xwe dayê miftî derket mêrik ser zerê xwe bir ba ba mêrik got na heyran bazara me heye kîlo goşt gerek ez te jê kim. Got meşe me cem miftî. Çûm cem miftî, miftî jinikê. Jinikê got we xêr bû al û mesele wilo. Kurû ma wa te 50 dayê wa ser ji te ranî got na. Ê got temam. Rahişt kêrê da dest got min e tê kîlo goşt vê paqayê jê kim. Tu kêm jî jê ke ez ê te bikujim, tu zêde jî jê ke ez ê te bikujim. Gerek tu kîla xwe jê ke. Ê mirî ma êrî. Got bavo ez perê xwe jî cerê xwe jî bêrîm ma wile ma dê ka ma destê min ne. Û jinik pîrik derket û jinik serepa xwe çekê wa miftî avê çek desta xwe ket berî hat malê nerî hat kêfçî bû bû kêfa telte yê qey qebûl kir û na wile hal û meselê miftî wilo got te miftî nas dikir got wile min nas nekir homa çavê dişibiya a te. Wer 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 ez bû. Got got na got yekî nexweş ket bavî ji layê xwe nexweş bû. Got layê min wesiyeta min te got ez mirim piştî mirina min çend qirûşê me hen dixistin kîska berê. Got got ez mirim tê bigerî got zilamkî got bêaqil bi tê van perên bidî. Bavî rehmet kir. Bi Xwedê wesiya ew perê bavî ma hat gunda geriya ji kêr dibêje dibê tu bêaqilî dibê wa çilo ez bêaqil im. Hat gundkî we gundê Mercê nav gund merî got yek rûyê wî tenî kirinin paş û pêl kerê siwar kirinin û serê bava ev çi ye? Rûnê ye. Ev çi ye? Got muxtarê menî kevne wextî qeyayê heşt sala em wilo lê dikin. Muxtarê wey e banî kedem dibê tara jor. Merî got yek li ser kursiyê danînin qerevat dixiznin stûyê wî û li dorê Koçekiyê dikin got ev çi yî? Got ev jî muxtarê me yê nuh me rakiriyê ev muxtarê nuh e. Nerik ba lawik bavê lêwik e got perê got Xwedê ji wî bêaqiltir tune. Hema çû kîsê pere xist dawa wê muxtar. Ev çi yî? Got wela wesiyeta bavê min e got çi got ez mirim yekî bêaqil got geriya tê van perê min. Muxtar got çilo ez bêaqil im ez kirî muxtar bim. Ê got ew ew ê got paşûpê li kerê siwar kin ew kî ye? Got muxtarê kevn e. Ê got muxtarê kevn ava sal zîvirî wê rê te jî wilo tenî bikin. Wê te kerê siwar kin ma ji te bêaqiltir de hey rabû got ya bol nema muxtarî. Çîroka mişta. Ji mer firavînê çê dikin. Firavînê çê dikin, em firavîna we çê dikin. Li qisûra me ne. Çavê me ne. Na ya çavê me ne. Me gerek me goşt çê kirina. Na ya ew jî goşt e. Zeman nema. Me ne ji pelûlê bûna ne ji çikê bûna me nê çê kirina. Hiç sıkıntı ne. Ew jî wek goşt e. Em jê xelas bin yanî. Ew jî wek goşt e. Xwe na. Me goşîva me birinc û kerçiyê ji darê sinc û xerîbê girtî xwîn. Şîva me birince, şîva me birince, kerçî ji darê since, xerîbam girtî qolince. Şîva me herdî ye, şîva me herdî ye, kerçî ji darê bîye, xerîbam ne ji vî gundî ye. Xerîba Xwedê mo, xerîba Xwedê mo. Dara devê rê mo, hesreta mala bavê mo. Şîva me merge ye û şîva me merge ye û nanê me tune ye xerîbê ne ji gundê me ye. Hoy oy xerîbê, hoy oy xerîbê, xerîbê rizq û nesîbê. Xerîba Xwedê mo, dara li devê rê mo, hesreta mala bavê mo. Şîva mey herdî yê, şîva mey herdî yê, keçî ji darê bîyê, xerîba ne ji vî gundî yê. Xerîba Xwedê mo, dara li devê rê mo, hesreta mala bavê mo. Şîva me belo e bêje ew xweş. Şîva me ye piraxi, şîva me ye piraxi, kevka dorê raxi, zave bê li bûkê naxi. Şîva me beloe, şîva me beloe, xerîbam çi qes qaloe. Başka tişkî de nema. Hatin û qisûra me nenerin newlo Ya û çavê me ne qisûr em ne wehîd bûna me ne xweştir e xweştir e hiç tiştê hazir xweş e tiştê ne wereş ya qisûra çi Şevê dî we tu darika wan bike. Ne. Baran tê yallah ben ya bibin hundir zû. Baran tê îca. İnşallah bisekine pisiye peşleyê bisekine. Oda te xweşik e. Dawê bisekine inşallah. Were were. Mal hazirî wilo. Mer çayê xweş çêk. Em vir bû me berê vir xar dilîst. Ha ber vî derî. O xar dilîst. Merve eyn vir dilîst. Merve wê de jî berê teht hebûn. Herê. Wê de me tevş dilîst. Tevş çi? Zanî? Na. Me wilo gok wek kevir bû, me datanî. Em diçûn û yalî me ferşik destê me de û me davêt me jê digot tevş. Ew em tevş dilîst. Û jê pêv? Jê pêv me bi çî dilîst. Buxar dilîstin û em diçûn ber heywana jî. Heywan hebûn? We çer dikirin wexta hûn diçûn ber heywana? Me çer dikirin, me wan dikerand. Erê. Te fêm kir? Û em xwe rûniştin, me heywanê xwe berdan wilo qarşî xwe. Em em xwe rûniştin serê tehtkê ber sîkê. Erê. Û em rûniştin heta mesela em saet siya çûn, em saet yani ca wexta ku dibû berê varkên vedigeriyan. Berê berê tu dixwazi wek berê ba. Şivantî ba û ne ana bi tu dibêji? Ê wallah berê xweş bû. Erê. Berê pir xweş dibû. Û ew siqintî tune bûna berê pir xweş bû. Ne were. Û me vê jêranê me xwar tol dilîst. Saha we hebû. Ser vî xanî me me xwar dilîst. Ev xanî me xwar zaretiya me rûs. Ev qesra mala apê min e. Ha xezûrê min e. Mala xezûrê te ye? He. Mala xezûrê min e. Vê de mala metka min e. Ewa gunha Cavê neşter stran. Stran dikin. He. Baş e. Vallahi saroka me wilo dişiyanî. Li gund navê parke heye ara cadê we parke tune ji bo çi nebû? Vallahi te fêm kir wextê muxtar wilo bû muxtarî bû go têra wêna nekir. Î têra wêna nekirin te sorin te çêkirine yanî. Te fêm kir? Ê heta dêvê bîrê orta gund hemû çêkir û vir hişt. Vir hişt. He. Wilo bû yanî. Yan hat bê me çêkin. Wilo yî walla. Sarekiya me zaten em dihatin gom ji ber heywanat hatin me heywanê xwe dewarê xwe tanîn ser bîra gund me av dida û em vedigeriyan. Ya me dîs tanîn malê. Bîra we li kû ye? Bîra me nîvê gund de ye. Em berê herin wir yoxsa em herin cem Kîjan dûr e kîjan nêzîk e? Bîr dûr e. He va mala wîna li vir e. Ya derî vir dirin nizanim. Wer di vir em herin. Ev derî xilqandî ye. Var jor e. Mala Brîmê Zeynê. Ev jî yexkar e hevalê bavê min. Navê bavî Hecî Hemed bû. Malê. Em hatin wê hebkî ji ter pirsa bike. Em bên hundir? Derbas İslam. Merheba ji ter. Merheba ser çava tu bi xêrê hatî birayê İslam. Sax be Xwedê ji te razî be. Em îro li kîjan gundî nin? Gundê Merca û Merya. Merca û Merya. Em karin te nas bikin? Ê wela naskarina min ser çavê min tu hatî Tiştê ba me hebe ji ji te re bêjim. Naskirina me. Navê te çi ye? Navê me Birahîm e. Birahîm, bavê te, kalkê te? Bavê me me Hecî Mihemed bû, kalkê min Necîm bû. Ji mala Mela ne. Ez çûkayê elimîm kemançê, bavê me heft kemaçê min şikenandin. Ji bo çi? Ji bo ku em lê nexin ku şixulê qereçayê, şixulê mitirbayê ez jî direviyam, nikaribûm min. Heya ez mezin bûm jî nikaribûm tarê zelimê. Tu ji strana hez dikî wê çawa tu bêjî? Ê bi Xwedê stran te dî bê saz min tu carî negotiye ez nika nizanim bêjim. Min digot hema di ber sazê re di ber kevacê re min digot. Ê ma kamê kepençeya te heye? Na welleh kemança min tune. Kamê çawa? Ê min terikan qurba. Emrê me bû 80 salê me got bes. Ê tiştê tu karibi bêjî tê ji me re bêjî wê çawa? Tiştê tu karibi bêjî tê ji me re bêjî. Tiştê got tê bîra te ye. Yekê ke nik ez karim ji bo xatirê te yekê ke nik. Tamam. Em hatin wir em ê wê ji te bixwazin tê ji me re bêjî. Ê ser çavê min. Çavê te nêj. Tu li vî gundî çî şî dike? Çi karî dike? Walla asas mala min li Edenê ye. Ez û maliya xwe û lawikê me yê seqet wa li ser qesrê ye. Em hersî hatin niha gundê xwe. Em ji xwe li bêhna xwe derdixin. Mehekê dido em ê vegerin mala me li Edenê ye, zarokê me li wir in. Û li gund Debariya we tiştê jê tê heye? Debariya me wela perçak rezê me li vir ê em ne ji bo debariyê yanî em tên em dixesirin bi kiriya xwe û derê xwe tu fêdayê li me tune em li bi kiriyê xwe dixwin em bêhna xwe derdixin û em dirin. Ê baş e. Em bi kiriya xwe dixesirin. Ê baş e. Ê dîroka vî gundî çend sal e se gor te? Dîroka vî gundî bi kemanî 200 200 sal heye. Ev gundê me gelkî kevn e. Erê. Belê. Ê çend bavik li vî gundî heye? Wellahî çend bavik heya sê çar ka ez karim bêjim. Çend heba tu zanibi ji me re bêj? Ev ji vê tara me cêr dibê mala mela. Erê. Ji me wê di dibê tara mala hecî. Erê. Ji vê ya tenîşta me de tara van camêra a Brehîm wan dibê tara mala Qaso. Erê. Û li li wî alî jî dibê tara mala Nale şekê mibare lo. Mala Hesenê. Eh, tara mala Hesenî. Saet xweş. Û aqarşî me jî jêr dibê tara mala qulinga. Ev sê çar Tara horê. Mala horê dibê ta mala qulinga mala horê wê tên naskirin yani. Çar bavik e. Eh. Ê van bavkana ji ku hatine vir tu zani? Walla birê me hereke ji derkê hatine. Ê me qismê me texmîna me me pirsî kalkê me digot ji Kindêrî bê ji nav Mihelmê hatine. Kindêrî baxlê Midyatê ye. Eh, baxlê Midyatê. Erê. Û hinek jê Ji Metîna hatine ew jî herekê yanî tu bêjî kesî asasê vî gundî tune ye. Herekê ji deverkê hatin û mane mercî. Rast e rast. A min wilo bihîstiyê min. Ê rast e. Belê. Ê tu ji me re qala kem bike. Berê tu li vî gundî mezin bûyî ne warê? Ez li vir jî mame li Beyrûdê nîvê emrê xwe min li Beyrûdê derbas kirî. Tu çûbû Beyrûdê çi? Diya min û bavê min zewicî û em çûn Beyrûdê li wir xwe liqîm. Erê. Ez 15 sala li wir mam. Ha erebî ya ku ez zanim, ez ji kurdî bêhtir zanim bi erebî. Ne were. Her turlê erebî ez pê zanim. Fam dikim jî zanim biştexlim jî. Ê li wê de mam û şixula bi çûn û hatina me. Hûn hatin Ji xwe gund? dişixulîn. Elimê min berê Beyrûdê bavê feqîr û fiqra bû. Erê. Bajarkî misteqil bû, her kes dihatiyê. Ji xwe dişixulîn, perê wê qîmetlî bûn. Hema aniha xera bû çû. Belê. Rast e. Ê tu hat gund. Eh. Tu çend salî bû tu hat gund? Û ji Beyrûdê çend salî bû tu vegerî? Yeqîn bikî ez çend salî be li wir xuliqîm, ez hatim, ez çend sala mam mesela vir diyam û bavên piştî ku ji Beyrûdê hatin, em deh 15 sala jî li van dera ji xirab çûna hatina ez çûm hema ez nesekinîm. Ez çûm bajara. Tu diçû bajara? Ê ez nesekin çûm Edenê, çûm Stenbolê, ez çûm ez digeriyam ê min. Sekna min tune bû. Stravanî te dikir yoxsa? Erê min li kemaçê dixist û digeriya min dawet dikirin. Tu li Omeriya geriya? Omeriya jî çi gundê ku heye ez geriyam ez hemî nas dikim. Kîjan gunde mesela tu geriya? Yanî ez hema ev gundê ba Mehsetê ji Xirbê Belik bigir heya wan gunda heya Kûdê heya Taqê û heyanî ev gundê mezin çi navê çî kerm ev gundê ku jê mestir tune. Stilîlê. Stilîlê mestir heye Stilîlê jî. Stilîlê mestir kîjan e? Stilîlê mestir gundkî. Cinata? Na na na. Tenîşta. Ya Çala. Çalê wê de. Çalê wê de çi heye? Gundkî. Gundê Omeriya yew jî. Erê lo. Jê mestir tune ya. Naletullah çavê mel'ûn bar hişê me nema law. Bizgir. Na bizgirê Na yabo na ev gundê go kî jê heye yaw. Tinatê lo. Tinatê. Eh. Tinatê. Tinatê mezin e. Eh tinatê. Tinatê. Belê. Ê baş e. Eh em geriyan gunda bi bajara bi yanî çi gundê heye û navê min li dinyayê bela bûye te got erê ez nemame feqet navê min maye. Navê te çilo bela bûye? Birehîmê Merc. Birahîmê Mercî. Niha tu pê li YouTube kî, tu pê çi bikî dibê bê sira me hemû derê hemû bi dû hev dî. Min çi gotî jî hemû tê de heyî. Saet xweş. Hate xweştir. Em karin cixara kê Aa, tu kêfa xwe binir. Lêm tê vexwî. Tu ve naxwî yek. Nayê ez nakişînim. Êwe got hûn aciz bibin. Na na kêfa xwe binir. Hînin cê ji dixanê aciz in, naxwaze hevalê xwe aciz bikin. Na ne min naacizim, got aciz bib. Kêfa xwe binir. Kam şibakê vek. Got aciz bib. Na ne tük na ser tigir. Hazır. Gor got tu gunda pir geriyayî. Belê. Na çîrok, qerf, henek li dora te pir in. Ka tê ji me re qala çi bike? Ê bi Xwedê henek got ez qala çi bikim hema ez ê qala xwe bikim a got rokê bi serê min hatî a rast. Bêj kerem. Ne ne xweştir e. Çêtir e. Berê min ji xortan re hema piştî min re ez derdiketim vê de nav teyara min ji xortan li kemaçê dixist lo. Kêfa xwe dikirin diraqisî min ji wan re lêxist. Ew gundê teref serê gund berê ew mal a me bû, ew teyara bin jî a me bû. Û li pişt jî heşa ev zibil mibil hingî davêtin cihê me dihat newqê. Îja li nav teyara wexta min ji wan kemaçê xist hat bîra min, min got gelê xorta hûn kêfa xwe dikin la hûn diraqisin min e ev zola ha Cam û bavê mêxçar in û nema karin ema bi xêr heq herkê baxkî ku tava heyvê hûn biçin hûn ê wan jê xelas kin. Hemal devkî camêra got yaho ser çava. Hatin li ber teyarê bûn rêz û teyar da ber xwe. Ê min jî navê ya min Zeynê bû. Te got erê. Wexta ku wilo ew teyar dan ber xwe kêfa min ji wan re hat, min kemaçe kir ber xwe û min reqandiyê min got, Ax lê keynê, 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 baqa biçin qefla deynê, ev heme qirdê Zeynê, xirp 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 heme kirin gidî ji wê setkê. Sibê ez hatim apkê me hebû nav çavkê hepkê noqsan min got, O Zeynê, got çî Silo? Got ka bela Brehîm bê wan zaroka bibe ê min jî ez noqsan im lê. Ê got Silo bine bê mar im zarokê xelkê venadin. Ê got çima jê ter pê venedin hema jê mir pê vedin lê. A wala mesela me a got hat serê me ev bû. Ê wekî din? Wekî din. Ji gunda geriya înha tu qerfê alûciya zanê, ê teriya zanê, kurdîya zanê. Ka got bên bîra me heyra me tişt bi fikra me ro nasekinin me gelek tişt dîn me çêrok dîn. Îca. Tu Hesenkê Omerî hûn kiyan hev wê ji xwe? Em hev re geriya me dawet kir. Ez û Hesenkê Omerî te dî el Beyrûdê mezin bûm qismê raj ya mixaş ya hema Mala me li ba hebû min nas dikirin û dawetê wan min gelek dikirin. Piştî ku min mala xwe anî Edenê, wan jî ew jî ji herba Bêrûdê reviyan hatin Skenderûnê. Îcar bihîstin ku el wir im, min rê rokê du heb hatin mala min. Bi erebî miştexilîn. Got wele dawetik me heye û ez dixwazim ez hatim min dû te. Em berê hev nas dikin em em ji Beyrûdê li ba hev bû. Heya bo min got ser çava daweta we gelek e. Çi qes e? Got siyero ne. Êla min got siyero gelek in. Însanê senetkar wê lêxe nîv saetê mero dibetile mero ji kêf dikeve. Tenê zehmet e. Ê got yekî ji xwe re bîn. Rabû ez çûm min ji Hisên re got min Hisênê Omerî bi xwe re bir. Me Hisênê Omerî bi xwe bir, îca ê me wexta ku min bi zimanê wan digot, êş dibûn lo. Te dî bi zimanê mehelmî min ji wan re digot, min stira kêfa wan dihat, pênc wereqe, deh wereqe ê wê çax davêtin û hew ji me distendin. Me heftê wereqê wê çaxê da hev, îca Hisên ku dên bû, çakê digot law min û Brehîmê Mercî me 70,000 anî law. Heftê jî dabûn me feqîran. Me gelek pere ji wan anî. Kuro min got bes bikê xelkê te çava me xî te mala me xera kir law ma law te dinya nekir. Wala ew dawet me min û wî me kir gelek daweta min û wî me bi hev re kiriye hema min wî bi xwe re bir wê de. Hesen ke Omerî dibê stranê xwe dibê xirbê qeplo birincî ser mercê dibê çi? Ser mercê dibê bi ava xwe xurtin mercî û bi hawakî dibê wek bajar yan mercî. Du heb ê me her du galgalê me jî di xerab tê tune. Şansê me heye. Erê. Stranê ev her du tê de ne. Dene bîra me heye, bîra me eynî. A kesî van gudatin hema dihat tenekê xwe datînin ser kera heşa û dihatin çar terekê xwe dadigirtin û ev gundê dora me tev de. Îca ji berê di ava me heye, digot bi ava xwe xurtin mercî, wek bajariyan mercî, mêke wê hê xurfanî, ev di wê mêke wê de bû. Belê. Erê. Lê wextê gund berê televîzyon radyo tune bû. Belê. Te çer dikir? Televîzyon û radyo tune bû kemaça me hebû. Ji xwe li kemaçê dixist. Civat mivata. Wala civata jî tedî ez bavê xwe ewilî min newêr bi heya ez mezin bûm. Û ez mezin bûm û pê ve rokê ez û wî hekimên em tev diçûn berî wî de ribaba me di bin çakê de bû. Nifûsa wî a Sûrî hebû E'zeb. E'zeb yanî hîna navê ya min nayê ber xwe. Wala hema go yalla ya şebab kil wahed hewît û bîdû yanî her kes kî nifûsa xwe bi destê xwe bigire. Ibn el-Am hidûdê Beyrûdê. Ê a min tune. Hema bi destê xwe girt li hema nerî a bavê min jî lê nerî. Min go intê me mehkewî ye min go la. Awa ki nerî go ribab go intê zê. Ji wê otobozê hemî ez daxistim. Ji otobozê go bimeş. Otoboz meşiya ez tenê li wir mam. Ez jî emrê min ez hîn zaro min nezewicî min lo emrê min 15 sal 14 sal tişkî wilo ince xeyr. Walla ma mir go la tixaf la tixaf. Go netirs netirs. Go ji mer lêx. Yaho hekî kêfa min hat. Dev mevê xwe li hev xist ji wan re min evê min çi zanbû min lê xist. Go bine tê li cem me razê û wexta got tu bê ez acî min karin te bişînin ha. Got wela ya sîdî got hûn me bişînin gelkî baş e. Got temam. Ça siyara got hat, ereba got ewilî hat ez ê te pê bişînim. Tu şensê xwe texsî bê, otoboz bê, çi be hema. Wela ma got min e ji wan eskeran. Got bilêta vî lawkî me şewitan ji wê çax bilêt ji Helebê heya Bêrûdê bi şeş wereqê Sûrî bû. Got ka me bilêta wî şewitandî herekê tişkî bidin vî lawkî. Me bilêta wî şewitandî. Deh 15 wereqe jî mir dan hev ji wan eskera. Min erê ereba tanqêra banzînê hat. Wele hat got te xwe delwelet ele Beyrût. Got rasî ya sîdî ma karibê na em nil'am ê got teftîş dikin. Wele li teniştê siwar kirim ez anim Beyrûtê. Eh. Dawetê berê çawa bûn? Dawetê berê pir xweş bûn ne wekê niha bûn. Dawetê niha sebra tu însanan li wan nayê. Ev stiran miranê ku ji ber xwe ve derdixin dibêjin û sebra kesî li wan nayê meriv tişk ji van fêm nake. Stiranê kev nemane kî, dawetê xweş nemane. Dawetê berê çawa bûn? We çer dikir? Wexta we yek dixwest we çer dikir? Wexta dixwestin Eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammed. Kajmer Kalam Qewsê Hesenkê Omerî te goye? Belê. Ya bo zemankê midîrek hebû berê zavê wî milet wekîlî bû ew jî zilamkê xuyayî bû ku bi Xwedê Hesenko got tu û Ekrem û ew ê gol kemaçê dixe belkî tu nas dikî. Û tu hûn hersî nanê me çêkirî em mezûmdar in. La min got min terikan jî ez nayêm, ez nikarim ev îsal çend salê ez nema zanim lêxim jî. Got bi Xwedê got got tu neyê got kî got got ew Brehîmê mer jî neyê hûn jî nayên. Çi law nanê me çêkê me nanê xwe bixwin û bên vayê. Kemaça Ekremo heyî xem nak bîstikê tê raşî. Rast em çûn. Em çûn camê nanê me çêkir, me şîva xwe xwar, vîdya xwe kişandin, dawiyê herekê vîdyo got ev jî li malê hûn ê ji xwe re lê binerin, bila hediye be. Ya bo qehwe li ba mala me li wê mehela me hebû, ev mitiribê mehseretê hatibûn dawet kiribûn û sûretê wê dawetê danîn, wê çax kurmancî yesax bû min jî nizanbû. Min jî min got bi Xwedê ez ê li xwe binerim ka min e bê ev vidya min jî çawa ye. Min çû anî danî ser, di navê du pûlis li wir min ê xefiye. Got eva kê? Got a wî garson. Ha bi destê min girt. Destê min girtin, ez birim malê, mal teftîş kir, ser û binê malê hemil hev xistin. Ez birim qereqolê, ez dam mehkema Meletya, siye carî ji Edenê ez ê herim heya Meletya îfadê mehkemê û ez ê bêm Edenê. Ez helikandim. Dûro çiqel vidyê nerîn ku ev strana mala Lalo gotibû. Ev bêbavê cendirman niza çawa te dî stranên wilo heyî. Gova vî gotiyê Hisên gotibû tasa stran ne min gotibû jî. Go çûn Hisên girtin go go bise hevalkî min jî heyî radibi eskera û polîsa tîne devê deriyê min ê min jî teqsîk min heye ez dirim ji xwe re kewarê xîne kermê tîne ez wan dibim nav baxçeyê wan benzîn perasî fêkê min din min û ez jî dibê bes tu mayê ji wan naxwim. Ez hatim zarokê me got wela Hisên polîs anî devê derî û li te pirsîn. Êdî abo de îca wer safî bike min got ez xwe sitirînim. Hisên diri mala min pêş polîs hat ku dibê val vir e. Min got heyata xwe de ez ê terka vî însanî bikim ez silavê jî ne malê dikim. Digirin axir hepsa xwe dixwe, du meha bû siye meha di hepsê de ma, min nerê rokê hat devê deriyê min. Wela ma Brehîmê me jî tu ji min xeyî. Kuro law Hesên ez ê çilo ji te nexeydim. Kuro ez hepsa xwe dikim tu dirî bi destê xwe polîsa tu dibê mala wî ev e, tu tu min bi girtin didî. Wela wela ez aciz me got min nanê xwe di hepsê tev dibixwin sebra min bi te dihat lo. Kuro min got nanê xwe jehra xwe negot hepsê di ter bixwin ma xerab o. Wela ez jî çi bikim jî wela ew bû. Ez xistim hepsê talî ma çawa. Me digot dawetê we berê çawa bû wexta we yek dixwest we çer dikir? Wela dawetê me berê giran bûn birako ne wekê niha û dirêj dibûn yanî tu dawetê niha naşibin ê ê wekê berê. Belkî awilo belkî sed însan diketin destê hev û xera nedibûn. Hemû jî yeker. Ebed dawetê wan xera nedibûn mezin bûn. Lîlandin tê hebû, henek tê hebûn, derketin ser stûyê hev, camcamk tê hebûn evê ku wilo lê dixin. Min bi xwe camcamkê min hebû kirasê spî min li xwe dikir û min xwe cîbirand ewle di nepixê û ez tê de rûniştim min li ber wan yanî ew jî hebû. Ê berê ne wekê niha bûn xweş bû. Belê. Wexta te hevala xwe xwest we çawa kir? Xwedê hevala xwe me berdêlê xwestibû. Ez û zavê xwe. Me a xwe a xwe da wan, wan jî a xwe da me û bi rê di her keskî nîvê rê di her keskî bûka xwe biri mala xwe. Wilo. Ma te li daweta rebabê nexist daweta xwe? Belê min daweta xwe lê xist. Te lê xist. Te stran gotin. Min stran got e qeçê got. Bes saet xweş. Hate xweştir. Li gundê we wexta berê qerf çîrok mesele. Wele çîrok hebû kalkê min hebû bavê giya min yanî şadê wî gund dikeyî kesî ne çîrokê wî zabû bêje û ne civata wî dihatin heşa yexçar jî bibû bi kerê siwar dikirin dibin malê xwe ji bo ku ji wan re biştexile çîroka bêje bavê diya min. Zilamik tenê jê ew wî çîrokê wî girtin, ew jî çû rehmetê. Çîrok pir hebûn. Du saeta çîrok digotin, sê saeta civat digot lawo îro çîroka me xelas nebû. Navê wî çi ye? Sibê ez ê ji we re jê digot Mehmûdê Remo. Mehmûd bû navê wî. Ev Sadiqo yekî xiznîcê Elimî bû. Ew wî girt û yekî gundiyê me li vir ew jî çû. Hemû çûn rehmetê, kes sax nema. Ê bîra te dimanê tu çîrokê wî? Ê ma ê min min nedî kalkê xwe. Te nedî? Min nedî. Ê qerfê derdorê qerf henin henek. Ê wela henek ez çi zanim bira ku ma henek hebûn ma Henekê ku çawa mesele henek? Wa civata rûdnişt wa henek çi hevdû dikir? Ha. Civata rûdnişt henek menek. Yekî gundê me hebû navê İsmail bû. Simo jêr digotin. Navê İsmail digot Simo. İca. Henek menek wî dikirin, yekî gundê me jî li vir heye, ew jî feqîr bû. Kesî wî tune bi çerx dikirin, kêr çerx dikirin, das çerx dikirin, kesî tişt didaye rizqê Xwedê li wan bû. Emrê eskeriya wî hat. Îca yekî gundê me avê ser strana. Digo anam yexçardir, babam yexçardir û Hesenko bêkardir û çerxan betaldir. Çû eskeriyê û hat îca vîna civat geriya li odê tije zilam in. Civatê got wê stranê bê Smaîlo. Ew jî li tenîştê li wê rûniştiyê hat ber û law Smaîl min nehetikî vê stranê nebêj. Mirîşkek wek betkî heye ez ê bi te dim û vê stranê nebêj. Ma sekinî civatê nerî û li reşo nerî wila wila ez kêfa vê cemaetê nadim mirîşka te reşo. Destê xwe danî ber guhê xwe îca ev stran got. Digo Elî gelî bolo girtim û çerxim betal di û Hesen ko bêkar di ev stran digot. Îca civat ew henek hebû. Li gundê we hunermend, dengbêj, serokwezîr derketin in? Ji gundê me dengbêj ez dibê kesî ku bêjî ji min pêv ez bêm kes tune. Kes derneke ji min pêv. Li gundê we cê mero lê biger heyî? Wek dêrkê wek dêr heyî? Qesirkê heyî ev awa miqabil te ew dêr bû min e. Wayê xirbab tune awa xirab. Xera bûyî? Xera bûyî ew dêr bû. Erê. Û qesirkê heyî gihê wan Kêşka qerên şikeftik heye heta destê xwe di xwînê de kirî li devê şikeftê xistî hîn jî hîn ez serê wê na hîn xuyayî. Ev qesirka ku hava Dûr e şikeft. Serê vî ke ba mala Adil e. Em herin. Ku ne dûr be em herin. Wela dûr e. Serê mercê ema hebkî ka şixule îca hûn zanin. Ew heye. Baş e. Belê. Ê di jiyana te de tişkî ku wilo te hadis kibe heye? Ku me aciz kiribe. Ê wele acizbûna me. Wilo di mejiyê te de mabe, wilo tu pir pê aciz bûyî heye? Na rihê te sax be, ez tişkê aciz nebûme. Ew carna bavê min berdad dû me, digo hûn ji mala Melan û ji mala Evdûlisê di sinsileta me, esas ji mala Evdûlisê di Siltan Şemûs. Ew merivê me ne. Ji bo wilo îca avkê me hebû digot bine layê te min e. War ribavê dixe min e yanî hûn ji mala melan. Berda dû me hebkî ez bûye aciz bûm. Rokê berda dû min nefera min nema hema min ribab avêt. Li ribavê tepilî û devi çû erdê feqîro rehma Xwedê lê be. Xort mor gihanê got apê Hecî tu êşiya ribab ji nav dest derxist. Got me bi selametî xist me bi selametî xist. Yanî kemaçe bi selametî xist. Ew bû hepkî ez ber direviyam ya na. Mesela xanim Beyrûdê bêje a goşta ji malê derxiste. Eh ez ê wê jî birakê xwe bê. Zeten ew di fikra min de bû. Ez ketim iştexaliyê min ji bîra kir. Ya bo li Beyrûdê em nizewicîne berdêlî. Ez çûm mala birê xwe, birakê min li wir hebû ji min mestir û ew jî çû mala xalê xwe. Em ê sibê heya êvarê bigerin got em ji xwe re doh da ew di odakê kev em ji xwe re bisitirin û Du mehê me qeca em ew bûn me me der nedî. Rokê em geriyan me du ode me bi dilê xwe dî. Xweha me û pîreka min çûn mal paqij kirin, sipî kirin û me edilan me jî tişkî me tune bû wek xelê pîs û me du mal kirine bexaca texsê nîv bexac danegirt. Bi me her da beroşik erkê sênîkê û qaz û caxawa got heqinîn. Me her da ew. Nîv bexaca texsê danegirt. Em sekinîn serê sikakê got îca em herin cilê xwe raxin ji xwe re tê bisitirin. Yek gundiya me jî heye di malka dişxulê hebkî yaşlî ye. Hema min nerît ber me derket got wey Brehîm tu bi xêrê hatî tu kengê hatî? Min got yadê min van rojê hatin got. Wan erê got wey war ribav jî bi te re yê. Bi gore yadê wela em nû hatine. Got gidî wela ez bextê te û Xwedê de ez li val malka fetisîm û hengî ez aciz im. Ez ê vê şeref we di ber re bêjim û tu jî me hebkî lêx gidî. Keçê yadê min got wela tu mal tê diştexilî deng li me vedigere. Wer em ê cilê xwe raxin rokê do em birekizin û hero wer ser çavê min. Got na wela bi Xwedê min bi zor tu zebkê jîro çêtir tune. Min kir nekir da dû min. Ya Rabbî wê çilo çêbibe. Me jî hema cilê xwe, firaqê xwe me hema wilo cî danî, min got hema dengê ribabê bi zor bê min bes. Ez jî devê li ser xwe bim nema vedigere. Ez divê hêdî hêdî ez lê dixim bi zor dengê ribabê tê me ha. Hema min herî wê dengê xwe birda. Şeref were kumê xwe û ev kum ne kumê min e kum kumê hevalê min e. Û dengê xwe berda ya bi hundir û tije kir, xwe giya malê jî pîrek bû. Hema min herî destê xwe kir kêlekê xwe devê derî sekinî. Got şû ene cayib ne wer ele beytî. Wey min qereçîk kirine mala xwe. Yalla! Hema min rêş qaz û caxa min û beroşa min got ting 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 di wê de derencê tengiran û betaniya min jî bi dû digot Ruha me di rehma cî tu. Yalla! Min ji ku hatine herin wir. A wela min got meyrem te mala min xera kir ez ê îca malê li ku bînim. Ev serê du meha me bi zor ji xwe re mal zef kir. Got îca te dîtê şeref û çi kir ji me yadê. Ez wê rojê qeherîme, qehra min î got ez qeherîme ji wê rojê pê ve ez tu carî wilo neqeherîm. Te kêrek li min xiste xwîn ji min neda. Ma ne me binde bû ya bû. Ev. Ê pekî roja got tu wilo tam kêfa te wilo çiro te te got kêl mike te xwîn neda dîja wilo gor wê kêf. He. Îca qarşî wê kêf yani. Îca qarşî wê kêf kaze îca bise bigire heya ez bînim bîra xwe. Qarşî wê. Ya Rabbî qarşî wê kêf. Çilo qarşî wê kêf bireyên bîn bîra min birê. Tamam kêfa te kengî hatibi tê wê çi? Kêfa min kengî bira. Tu zanî strana bêjî de. Ji mer stranke bêj heya bê bîra te. Law me ka em di heyata xwe de bê saz negot ez ê çilo bêjim Ma dengê te xweş e tê bêjî. Wellahî ê min bi min ne xweş e heke te xweş. Na dengê te xweş. Xweş û xweş dengê te. Ka veke ez ê çend galgala bêjim bo xatirê te. Wan vekir. Ha ha hî xay. Wer lawik, wer lawik, wer lawik, wer lawik, wer lawik. Ezîzê dilê min nazik lawik, şêrînê dilê min hindik lawik. A kirîbo lo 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 ay keçikê lê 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 ha ha lawik lo. Kirîbo ez ya te ma ez ya te ma. Heke ez mirêm ziya erda giranê, heke sama ziya rih û canê te ma lawîk. Kirîbo bi gelî da secar bi gelî da ebakê erebî dayê nava pîda çefê egalê hemawî xwar kiriya bi enya keverê bi serî da lawîk. Weke steyra verê sibê ber şewk û rehnî da, mîna şêxî serhanî serê sibê berê xwe bide nava koma va mirî da lawêk. Hela were ramîsankê ji xan û manê gerdenê, ji dev û lêvê şekirî zimanê tirûdî sêbiskê kevnarincî, ramîsankê ji xwe ra bistîne kul û kederê te bin vê dinyayê mirmana. Bila li axretê tu hesret min ra nemîne lawik lawik ezîzê dilê min nazik lawik bo xatirê çavê te. Spas. Maliya. Ax Aliyay ez jî çûm. Îca mêvêna te jî tu dixwe bibînin. Kengî bi xêr. Tê xwe bibîne ma 15 20 roja tê xwe bibîne. 15 20 ro. Ew ê çaxe min li Edenê ji xwe bigerin. Çîka me jî li wir heye zaten. Erê hûn ê têkin YouTubeê zaten ez ê bavim ji wan. Çênebûye. Înternet dayî tune. Tamam te dî wexta ez lînkê bavim ji we re ya. Zaten hûn ê bişînî ji gunda gişî re. Wê çaxê hûn ê ji xwe xwe bikin abone. Tamam. Ka wê ji ku wela te ji wî re bike aqilê min nabe. Telefona te min re. Na na ez ê ji wan re bê bişîn. Bira. Ez ê bavim ji wan re ji bo gol gundiya gişî bela bikin. Ê de em binerin. Dema xwe de. Zaten hûn bibin abone kînga welûm tê kevê hay we jê çêbibe. Ji hat bîra te roja te yî kêfê. Roja kêfê. Roja got bavê dixê tu kêf tu ne bi kêf bû. Ê ma ya bo ji qewlê ma ez ku zanim wela ra gelkî kêfê ka kîjan bû. Nema zanim. Ê stranek din tu ji me re nabêjî? Na. Tu nabêjî. Em bi zor û hebela ew çend galgal min ji bo xatirê te hema ez te neşkînim. Sax be, spas. Erê wallah. Ema dengê te xweş e, xwezî te bigota ji min re ha. Wallah ka çi dengê min xweş e. Wallah Ji ber xweş e. sazê re hepkê ez xwe berdidim ji nava min dikişînim. Erê. Wilo tehiyata xwe min negot ji niha pê ve ew jî ji bo ku ez xatirê te neşkînim. Çavê Tu min e. carê ez nikarim bêjim. Na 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 min negot çi. Çend camêre wek te jî got bêj, min got la wallah ez nikarim bê saz bêjim. Wexta sazê lê dixim ji nava min dikişînim. Eh. Wilo. Ê wekî din tişkî got jiyana xwe ji me re bêje çûkanî de, bi heya me di mezinantî de. Tu ji me re bêvala vêya min nemîne. Wela însan giş pê behesê heyî tiştik. Ma a Hesen got ji te re got. Kijan? A Husên a xwe mesela wî min ji te re got. A weke hat polîs anî bi ber devê derê de. Erê min ew ji te re got temam. Gotin hew ew di bîra min mane. Sî Ehmedê Silîmî ew jî rast e yanî. Xecê wexta revand. Erê. Li cayê Sibhandarê Betilî 12 pismamê wê bû heft birayê wê bûn. Ji nav heman revand û bir wî çiyayê Sîpanê Xelatê. Li binê kêdê xewa wî hat, serê xwe danî ser kava Xecê û Xecê di wan beranê peskû dî fikirî ku yek berankî wiha gurî piçûçik zora heft berana bir û ew mîh ji wan stend. Xecê jî yesê wê herikî fikirî ew temsîl anî ber çavê xwe ku bine Sîyahmed jî hema wekî wî yê. Ji 12 pismama ji heft bira ez ji wan stendim ez revandim. Çawa yesrê wê herikî ser rûyê Sîyahmedê Silîvî ve ciniqî got wey Xecê ez bê dilê te me qey tu digrî? Got na walla. Mesela xwe dibêje got beranê peskê wî wiha kir wiha kir. Got ha kebab hatin bîra te zê niha ji te re bikujim bikim kebab li vê de. Eman zeman ner çû. Manî kes serê çiyê û tîrî kevanê xwe xişand berankî ku peskê wî eşand got terp û berdayê Çû got serjêke birî hîna rih tê hebû. Çawa her çar lingê xwe defa senga Sîahmed dixe li hev diqulpi di nîvê çiyayê Sîpanê Xelatê di kelemik heyî awilo çîm wî dibê terp pişta wî li wir dikeve û di zikê wîr dertê. Xelkê jî bi dû şopa banî dikeve, neriko va beranê peskê vî şerjêkirî û xwîn wek berdimskê li nav berfê Nexuyayî çawa qedimî wiha kir, nerî got Siyamet tekî çi halî. Îca bi stranê ba li hev dikin. Di wan dikin dibê Xecê bes bêje bibilîne, birîna min gelkî xedar e meêşîne, xwe de hebîna rabe lezkê bike bilezîne, berê xwe bide van guda bê bê tu topik qenab topik şerî nêne min ji vî halê xerab dernaxîne. Îca Xecê jî dibê Siyamed û Ax li me bû li vî halî ez top bikim werîsê heft gunda ez jê kim gunyê heft rinda mîlata çê bilind e nagêştiyê. Îca wilo davên ser hev ew di vî halê xwe yê heram de. Belê xwe. Spas. Ê me te nas kir em kêfxweş bûn. Ez jî kêfxweş bûm. Ser çavê min ratî ji wê de heya vê de. Xatirê te. Wey ser çavê min oxir xêr be. Sabi Xwedê ji te re sibî. Merhaba ji te. Merhaba. Çawa yî? Nas nekir. Kam karin te nas bikin? He. Em karin te nas bikin? Nas bikin. Eh. Navê te çi ye? Navê xwe bêj, navê giya xwe bêj, navê bavê xwe bêj. Ez? Navê giya min Cemîla ye, navê bavê min Evdilkerîm e. Tu ji Mercê yî? Eh. Ê baş e. Kam Îbrahîmê Mercî ye he. Pîreka te ye? Eh. Ser çava. Nav reş bûm. Tu nav reş bû. Baş e. Erê. Em belgesela Omeriya dikişînin. Bira. Eh, ji em hatime ku kamê we jî bikişînin. Ka tu karê ji me re qala xwe bike bê tu çer dike, çawa dike, çî şî dike. Qala xwe, ez ê qala xwe çi bikim? Ji ku heye ku? Tu ku dixwaze dest pê bike. Bêj çi dilê te de bibêj. Eh. Bêjim. Ne wek Te li gencîtiya xwe çi dikir, tu ana çi dike? Yine çiya mi? Tu dixwazî rûnê ahil ser vir, ahil wer ji vir rûnê li vir. Wer ahil vir rûnê. Gene jî gene. Çav dibêj hecî. Heciyê xwe got, derdê xwe got giş. Aa ya mazê bê çi? Ji mer qala xwe bik berê we çer dikir. Berê. Berê em za em wadên zaro bûn dê bavê me li vir bû. Me paleyî dikir em çûn ber heywana me gê ji xwe dilîst me gelkê xweş bû. Ê we wext we çi dilîst mesela lîskê we çi bûn? Îd dihat me ji xwe distira me ji xwe re dawet dikir. Tu strana zanî? Mo keçika. Erê tu zanî bi yekê ji me re bêj. Naz nika. Çima? Ez nizanim. Erê ha. Nabêje. He baş e. Ey heyata me em bûn berdêlî. Tu Werdê me hecî kir em bûn berdêlî. Erê. Em çûn Beyrûdê me berdêliya xwe berda û ez mam em ji wir hatin em ji Beyrûdê hatin Mehsertê em çûn Îzmîrê hecî çû eskeriyê ji em çûn em çûn Îzmîrê çar sala li wir man em vegeriyan Mehsertê Erê. em çar sala li wir jî man û em çûn Edenê çend sal jî li Edenê ne. Çend sal hûn Edenê ne. Ê jiyana we li Edenê çawa dire? Baş elhamdülillah baş. Em zarokê me li wir. Ê ûnan hatine gund hûn çer dikin? Hûn hatine gund hûn çer dikin? Em hatine gund ev çar mehê me li vir in em ê herin. Hûn havînî tên vir? Na. Em ê herin. Hûn ê herin? Em ê kelle herin. Îro sibe em ê herin. Hûn ê herin. Ê hûn ana li gund hûn çi karî dikin? Li ku? Li gund. Li gund? Tişkî nakin. Rez mezê we tune nin? Rezkê belê rezkê me heye. Hûn heye. Rezkê me heye. Me dabû xelkê binê vî piçikekê me bû. Niha ez çûm nav rez qederê barkê min çinî me ji xwe re bikim bastir. Ê baş e saet xweş. Xwedê berkê têxê. He. Min got Xwedê berkê têxê. Xwedê ji te razî be. Rehma Xwedê li dê bavê we be. Ê me te nas kir em kêfxweş bûn. Sax bî. Tişkî tu wekî dijmer bêjî heye? Walla tişkî din nema. Ê ne baş. Hadê Xwedê rehetiyê te. Mazê bê çi? Ma tu çi bêjî? Hala ser çavan. Hadê Xwedê rehetiyê te. Merhaba ji te. Merhaba ser çavan. Xêr hatine. Sabe em îro li kijan gundî ne? Wala hûn gundê Mercê ne. Mercê gundê Omeriyayê? E. Tu kî em karin te nas bikin? Ez ji Diyarbekir im. Yani Diyarbekir çêbûm mezin bûme. Ez bûk çûme İzmîrê İzmîrê jî ez havînê tên vê de û em kele dirin İzmîrê. Kele tên dirin İzmîrê. Ê hûn tên vir hûn çi karî dikin? Wala em çi karî dikin? Em ji xwe baxçe maxçe datînin. û rezê me heye mesela em çê dikin ji xwe. Baş Em şeş heft meha dimînin em dirin disa İzmîrê. Ê baş e. Û tu li Amedê malbata te? Malbata me hemî Amedê bûn ama son koka me em ji Sîrt Eroh in. He, hûn ji wir hatine Em aliyê Botan in. Erê, hûn hatine Amedê. Ama tabii em wê de me nedîtî. Em Diyarbekir çêbûne, Diyarbekir mezin bûne. Malbata min wan jî hemî Diyarbekir. Navê malbata we çi ye? Li bo ku ew jî binerin xwe bibînin. Dündar ailesi mala Salihê Şêrê digotin. Bavê min diya min wefat kirine zaten. Serê we sax be. Saxtir. Îcar ji bo wî em tên vê de havîn em tên vê de em kelecî dirin İzmîrê. Hûn havînî tên vir çi karî dikin? Wala em ti karî nakin. Zilamê me emeklî ye. Em ji xwe tên hema ber deriya xwe hinek ji xwe baxçe çê dikin hinek tirozî mirozî em datînin. Em dixwin vedixwin digerin ma em ê çi bikin? Baş e. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Sax bî hûn ez jî jî kêfxweş bûm. Sax bî. Xwedê rehetiyê te de. Ser serê ser çavê min xwe. Bîra Mercê ye. Ev bîr dîroka wê çend sal e? Wallah dîroka wê ez nizanim tişta wê çend sal e. Wextê min xwedî ev bîr heye yanî. Te fêm kir? Naçik e. Naçik. Niha niha hebkî kem bûye. Kêm bûye. Te fêm kir? Erê. Ji du gund sê gundan hatin ser vê bîrê av xwar dibirin. Xiznê, Kurkê, Merskî hatin ser vê bîrê yanî. Ava we daîmî hebû yanî. Erê. Baş e. Ev av tim diherikî niha ya kem bûyî niha ava wê ve naxwe. Bin wê kanî heye ya ava baran e? Ji bin kêr tê. Bin kêr tê. Ê de ka me herin. Erê. Û vê de delav bû. Erê. Vê de me dawarê xwe av dida. Te fêm kir? Erê. Karê me cem camiyê jî. Vê de wextê havînî me heywanê mîh mîh me dişiştin bir. Wa mîh li vir dişişt. Hingî av hebû? Erê av hebû pir bû. Erê. Te fêm kir? Me li vir mîrê xwe dişişti. Û vê de me me lîst me ji xwe re var dilîst dîsê li vê de vê de vê de berê beqal. Li vir meyda meydana gund e. Vê de meydana gund bû ew dikana beqaliyê bû ew jî dikana beqaliyê bû. Erê. Vê de me ji xwe re dilîst. Me ji xwe re tûş tûştê dilîst. Me bi esker û firar dilîst. Erê. Zarokî bû. Zarokî. Û vê de camiya me ye. Em li camiya we jî binerin. Erê. Seva sêreka bikişî. Ma zaroka jî bikişî. Merhaba ji wer. Çawa nin? Vê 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 jî bikişî. Pisîka kê ye? Emala Remziyengê ye. Ha Remziyenge. Ka navê te çi ye? Evîn. Evîn e. Evîn tu li ku ye? Tu ji ku ye? Mercê. Mercê ye. Tu tu her gav li vir ya tu dirê İzmîr mîzmîrê tu jî? Na em em vir in. Tu li vir î? Ê baş e. Ê te navê te çi ye? Berfîn tu çer dikir gund? Tu li gund çer dike? Tişkî nake. Baş e. Camiya Mercê ye. Ev minara Mercê minara camiye berê tune bû. Yekî bi xêra xwe çêkir yani. Erê. Berê min e vê de jî çika wê bû. Bîra wê bû, çala wê bû. Na hakî girtin. Hakî girtin. Em ê herin hundirê wê. Ka min dirê binerim. Camiya we tê xilqandin. He, xilqandin. Ma mele tune. Mele tune? He, camiste kere ya nizanim. Xilqandî. Ka wer wê çavê. Mezel bikişînî. He. Ji İzmirê tê vir. E baş e. Tê ser mitbexê. Vê de. Ez kur herim. Em ê dibe herin. Ew Apê Birêm behsa te kir ku tara mala Horê. Erê. Vir tara mala Horê. Tara wê. Malbatê wan giş birin. Na hinek gelek ne bûn. Em ew jî hinek malê wan xerab bûn. Em herin mala vî ciwan mêrê ew jî Hesenê Hesenê mala Horê. Qawet bi ji we re. Roj baş. Çawa ne? Xêr inşallah ya. Xêr. Merhaba ji wer. Ka Laya mojna hizîbayê. Em belgesela Omeriya dikişînin. Belgesela çi? A Omeriya. Omeriya dikişînin. Valla baş e. Erê. Baş e, çend pirsajer bû. Kam karin we nas bikin? Em. Ma hûn me nas nakin law. Ê me te nas nakim. Ê li me bine rijî te nas nakin. Ka tu kar navê xwe ji me re bêje. Ê te tê layê Kazimî ne? Erê. Û tu? Ê me ji xirbe qeplî min. Ser çava. Çavê te nêşe. Ê law wellahî ma me dê çi ji te re qurban. Navê xwe bêjêr. Navê bavê xwe. Safiya Safiya Surerê û bavê me İsmaîlê. Hecî İsmaîlê. Tu ji vî gundî yî? Em ji Mercê ne. Tu ji Mercê yî? Ê baş e. Tu ana çi karî dike? Em tişkî nakin. Wala la ne maaşê me heye û ne êdilê me heye û ne. Na na tu ana çi karî dike? Ez niha Niha dimsê çê dikin. Em niha em ê dimsê çê dikin ew jî Elhamdülillah şükür ma wê biçe a rezê me ev e. Ka tu çawa çê dike dimsê ji me re? Em çawa çê dikin dimsê? Me hesir me tirî çinî û me kir kîsa Me hesiran. Me hesiran. Erê. Û şîra wê jî me kir di teştê. Vana pirkayî jî em ê bigirê em ê bibe dimsî ca. Ana ev pirik e. Tê çi bike ji wê pirikê? Em ê birjînin ma Tê birjînin. Baş e. Dimsî ca gava pirkê nabêjî nabi dimsî. Ew nikar ne were nikar derdikeve ser. Nikar jî me kirî nav got nequse. Û elhamdulillah şükür ma me bîçi. Ê tu li gund mezin bûyî? Li gund mezin bû ma zê kûl mezin Ê ka tu karî ji me re qala berê bike bê we li gund çi kar dikir we çar dikir? Me çi kar dikir la ma ji tabê pêr tiştî ne qumana pê xwe. Ê çi bû mesela we? Nigê me û bi kevrav çû û çola me dûr bû û heyam dikan çolê û heya me palî bi desta dikir û me gêre dikir û me dewara jî gêre dikir û me diqulpand û eyn Allah ma dê bê çila. Ê berê berê wexta hûn hûn dizewicîn we çer dikir dawet çawa çê dikirin? Me dawet çê nekir. Çima? Êlayê apê min bû. Me hesab bi hev re nedî. Kirasê reş li xwe dikir. Çima? Na na elhamdulillah me tu kirasê reş li xwe nekir. Kirasê biroqî. Xwe li aqlê wê niha. Ê niha hella hella ê niha yani tişkî fazlayê rehetî ketiye dinyayê bes buhacîk buhacî ketiye dinyayê. Ê berê tişkî xweş tune bû ma. Ma çi xweş hebû nîsk hebû pîvaz hebû dims hebû a ev bû. Ma me çi dixwast? Jiyan ne xweş bû mesela wexta hûn ji xwe rûdiniştin û civatê we û henek menek we nedikirin. Belê wele televîzyon tune bû. Erê. Strana stranvan hebû dihat nav civatê rûdinişt û distira û davêt ser hemû tiştî û ev bû. Ê ka tu ji me re strankê nabêjin? Ma ez ku zanim bêjim. Xwe lê binek ciha. Ê meselê meselê tu zanî hey çîrok, qerf, henek. Tişt gotibê tu zanibî bêje ma Ma çi zanim bêjim law. Çîrok berê hebû zarok niştin. Te çîrok nedigotin ji torn mornê xwe li zarokê xwe. Torunê elhamdulillah torunê min tune min ji yekî pê ve. Ê ma torunê jî. Hebene. Elhamdulillah şükür. Ê de baş e. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Ê me ev ev. Tamam mala te ava gelekî spas. Gelekî spas û Xwedê alemê we dirêj Berê çîrok hebûn der hebûn. Merhaba ji te. Merhaba ser çavê min ala ve sala. Em îro li kîjan gundî ne? Îro em li gundê Mercê ne. Gundê Omeriyayê? Erê, ê Omeriyayê erê. Ê baş e. Em karin te nas bikin? Walla ez navê min Hesen e. Hesenê Necimê mala Horê. Em mala min li İzmirê ez hatime vê dekê û em tên serê mitbexa xwe û miştexa xwe û rezê xwe çêdikin. Û dîsa em vedigerin İzmirê. Mala me li İzmirê ye. Hûn ji bo tiştên hûn ana li gund dikin, karê dikin, debariya we jê tê? Xwedê debariya me jê nayê. Ma debariya me çi jê tê? Xwedê li vê dekê em dinerin, em em co dikin, em kesax dikin û perê xwe nadin ev dî. Erê wallah. Jiyana we li gund çawa dire? Xwedê cîhana me li gund ne baş dire. Çima? Em teebin û teebik boş e. Û em tên vê dekê em ji mecbûrî tên. Milkê me li vê dekê ne rezê me em dibê bela neqelên ji bo wilo em tên. Baş e. Erê wallah. Li gund çend bavik hene? Li gund wele şeş bavik hene. Kîjan vana tu navê wan zane? Mala Horê. Erê. Em in. Mala Birko hene. Erê. Mala Mala Xerabo hene. Ez te bêjim mala Hesenê hene. Mala Meto. Mala Meto hene. Mala Qaso hene. Mala Qaso. Texmîna te gundê we çend sal ava bûyî? Walla texmîna me gundê me va belkî zû de gundê me gelekî kevn e. Çend sal? 300 sal, 500 sal? 300 sal zêde jî belkî. Çünkü bin erdê de maye. Tarîxê me hemû di bin erdê de mane. Niha got tu bikurî di bin erdê de belkî belkî deh mîtro ji dev de mal dertê, ji dev de eser dertê. E çend bavik li vir jiyan kirî? Wallahî nizanim mam ne kama bavkê kel. Ey tamam. E tu ji me re qala kem bike berê civatê we çawa dibiçûn berî televîzyon û Walla berê civatê me televîzyon tune bûn, şevhêrk hebûn, çîrok hebûn. Ji xwe derket nav gund me ji xwe dilîst, me ji xwe rê bi çi rê dilîst, bi tûş tê dilîst. Me ji xwe re tişt miştê wiha yanî. E çîrokê we çi hebûn? Çîrokê me xwedê ê hinek gulo nav sere hebûn ji me re digotin. Xwe me nizanbû ê ku ji me re digotin hebûn. Tu nizanî? Tu ji me re yekê bêjî. Na wallah nizanim. Ê henek qerf merfê we hebûn? Ê wallah henekê me jî hebûn. Tu wan zanî tu yekê? Tu kar ji me re bêjî. Ma henek wallah henek kam henek nayê bîra me xwedê va îsal 20 çawa 30 salê me li derve. Ne were. Erê xwedê em zaro bûn wî çawa. Peki wexta berê dawet û teheziyê we çawa bûn ê berê li gund wexta we çê Berê teheziyê me hebûn em diçûn gunda bi kera em diçûn em di di toplê olarak gund olarak çar pênc heba deh heba xwe dan ev dû çûn meeziya wilo. Dawetê we çawa bûn? Dawetê me def û zirna bûn. Def û zirna? Ê mesela te a te çawa bû? Wexta we xwest we çawa kir? A me min li Te dil ketê te çawa kir? Wallahî ez bêrûdê min dî û ez dil ket me û me hatin vedekê me ji bavê xwe xwest û me dawet dawet tune bû. Li bergîlê siwar kirin û anîn heya vê dekê û Te rehela wê çi çê kir? Te çilo kir? Me rehela wê çû kerê ji Mêrdînê û li wilo ser têl mêla radixistin. Û ew bû ew tişkê got. Daweta te çend roje dewam kir? Daweta me tune bû. Tune bû. Na hema ji bûk daxistin xistin hundir. Çima we çima dawet çênekir? Ê me dawet wê çaxê tune bûn, kem bûn û însanê me jî vê wê çax li vê gunda tune bûn yanî kem bûn. Ê baş e. Erê wala. Ê li gundê we hunermend dengbêj. Hunermendê me tune bûn yek hebû ev jê Birhîmê Birhîmê Birehîm e. Birhîmê Hecî Mihemed Birhîmê Zeynê. Ew hîna jî lê dixî yanî ew ebû ji bû jê re adet dikilo yanî wek kurmê cixarê. Jê hez dike. Jê hez dike. Wekî baş saet xweş. Erê wala. Ê Me te nas kir em kêfxweş bûn. Wey tu sax bî, ez jî gelekî kêfxweş bûm. Malê ave ser çavê me. Çavê te neyêşê dem baş. Ser çavê me. Merhaba işte. Merhaba Tirçavim. Ka tu çawa yî? Canê we sax. Em îro li kîjan gundî nin? Ev Mercê ye. Mercê. Gundê ku ye? Gundê Umeryayê. Gundê Umeryayê. Em karin te nas bikin. Yani te miyaz bikî te bê çi? Te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Kemal e. Navê bavê te, kalkê te? Navê min Kemal e, bavê min Silêman e. Kalkê min Brehîm e. Evim kir em ji mercê ne, ji kevn de em li vir in. Û gundê me jî berê xweş bû, millet pir bû, ana hemî macir bûne. Çûne êgo çûyî Beyrûdê, êgo çûyî İzmîrê, êgo çûyî Ewropa. Yani kes di gund de nemayî, sê çar mal ew jî feqîr in, tên vê deke car rew vedigerin dirin. Gundê me wilo vayê vala maye û bêxwedî maye. Ê tu li gund çi karî dikî? Ê milkê me hene, erdê me hene em dajon. Çi mesela çi hûn çi dikin? Em dikin ce, em dikin nîsk, em dikin genim. Em dikin ev tişmiştê wilo. Heywanê me hene, em heywana beslemî dikin xwe. Heywanê te henin? Heywanê te henin? Hen hen. Ê baş e. Tu dirim ber heywana jî? Layê min dirim ber Zarokê we dirim ber heywana. Ê debariya we ji ber tê? Yani erê Xwedê Teala diqedîne. Xwedê Teala diqedîne. Berê me hewqat cor dikir, me hewqat hiltanî û datanî. Ya niha jî Rebbê Alemê me yani elhamdülillah em ne deng diqede yani idare. Ê baş e. İdare. Ê li gund çend bavik heye? Bavik. Eh. Ê bavik gelek hene. Çend hebin? Ê berê. Ê berê. Ê serî dihatin vî gundî ava kirin çend hebûn? Ê berê ez te bêjim em ji wan re dibêjin yanî para mala Horê. Erê. Tara mala mela ev hemû tar in yanî wilo însanê wana gelek in. Tamam. Em bi nav kî tên hesêb yanî mala Hesenê em ji wan re dibêjin, mala Horê em ji wan re dibêjin, mala Îzzeto em ji wan re dibêjin. Tara jor tara jor em ji wan re dibêjin. A bi aliyê me em ji wan re dibê tara jêr. Na kîjan bavikin ew? Bavikê mala Metonê. Meton. He. Tamam. Ê din, ê jor? Ê din mala em ji wan re dibê mala Abdurrahman. Ê berê yanî kalkê wan navê wan wilo bû. Gel ser wî navî tên hesêb ha. Erê. Vêm kir. Ê texmînî van tiştê tu dibêji? Ew ji tara mala Hecî em ji wan re dibêjin. Yanî ew jî tarik in. Erê. He. Texmîna te Ev gund çend sal ava bûye? Yanî ez te çi bêjim zêdî 200 salî ya. Ne were? Ê tamam baş. Zêdî 200 salî ava bûye. Ê tu ji me re qala kem bike we berê kev wexta we televîzyon û radyo tune bû. We çer dikir? Berê ne radyo hebûn televîzyon tune bûn. Erê. Diçûn welata, diçûn devera yek dihatin ji me re digotin digot filan derê hawilo ye, filan derê hawilo ye, filan xelqê wê de wilo ne. Êm êm bi xwe 20 sala li Libnanê ma. Ne werê? He. We çer dikir Libnanê? 20 sala em li Libnanê man, li wê de li Beyrûdê navê wê na. We çer dikir li wir? Em ji xwe re dişixulîn. Dişixulîn. Dişixulîn me xizmeta xelkê derê xelkê dikir heya ku me tedî pere dan me û dawiyê em dihatin bê de cardin. Ê we li gund wexta te dît te got televîzyon melevîzyon tune bû. Henekê we, qerfê we, çîrokê we çi hebûn? Hebûn me ê ku zanîbûn biştexilin û henek dikirin hebûn însanê me hebûn. Ê ê te tu zanê henin. Henekê tu zanê heye. Qerfê tu zanê heye. Yani me jî hinek zanîbûn em elimî bûn jî. Ê ka tu karî ji me re bêjî? Xelk 20 zilam, 30 zilam, 40 zilam dihat wilo li cem min rûdiniştin. Jan me behsa tişta dikir, em dikenyan, me henek dikirin wilo. Ê wan heneka çi bûn? Tên bîra te. Yani nema nema hişê me nema. Hiş nema, nema. Hişê me nema. Ê baş e. Çîrok jî nayên bîra te? Çîrok? Eh. Çîrok me digot me digot min çîrok jî ji wan re gotin me digot meselen ew hemû ji bîra kirin ya. Ana nayê bîra te çîrok. Wala çîrok nema tên bîra. Ji berê misilman bûn û Xwedê Teala û Quran û ders û nayê me mayê Quranê dixwînin mesela. Tirbê me hebûn. Erê. Ji Meraq ne ku ana Bêdeke li ev Omer lê hey mehser tê. Li wira ne deh heb hebûn gava ku yekî bûk dixwestin ya dişandin du wana dihatin gund hemû û xerîb jî dihatin. Li ev li kemaçê dixistin ribabê û li defê û durnê dixistin û direqisîn. Ê wexta diçû qîzik dixwest we çawa dikir? Wexta we diçû qîzik dixwest. We çawa dikir? Em diçûn mala wan, me digot kanî vê keçikê ji filan lawikî re meselen. Lawik jî dihatin li hevdû dinerîn ku hevdû diecibandin. Hevdû razî dibûn îca me me dixwest. We rehel çi çêdikir? Rehel. Yola rehel çê dikirin, me fîstan çê dikirin. Hebrî hebûn, xelat hebûn bela dikirin ji gunda. Me bela dikirin ya û xelqê wî gundî jî dihatin dawetê. Te qelenê xwe çi qes da? Qelen wê gavê yani li gora perê wê gavê ne gelkî. Xezûrê te çi qes qelen ji te xwest? Xezûrê te? Xezûrê me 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 du du birakî min jî hebû û yekî di sê heb me bi hev ran. Na na niha xezûrê te çi qes qelen ji te xwest? Wê gavê 15 milyar bûn, 20 milyar bûn. Milyar tune bûn wê çax. Milyar tune bûn, pere hezar bûn, hezar. Wereqe bûn ya hezar bûn? Hezar wereqe bû, hezar 500 wereqe bû, ewlo wereqe. Jiyana te de tişkî tu jê aciz bûyî heye? Ha, tu bikî nekî însan Carna feqîr dikeve, carna wilo çi dibe, dibe ku mero hepkî aciz dibe yan ji dinyayê. Ew jî heye mesela. Hinek jê zengîn bûn, hinek jê feqîr bûn, hinek jê îca me cot dikir ha. Yani me bi xwe gelek milk hebûn, bi dewara me cot dikir. Yani du gav me berev girêd dan, Bê heyvarî me çolê cor dikiriyan. Û me bi desta jî me bi desta jî gava genim, ce, zat çê dibû me bi desta diçinî. Teraktor tune bû. Zewlo wekî çê. Me bi desta wilo çiyê paleyî rok û deh ro 20 ro sed ro mehekê heya ku me ew zat wilo dida hev û me Ser bêndera ne öyle şalê me. Ser bêndera jî me gêre dikir. Pênçeş dewar me gilê didan û ser digerandin. Gêre dikir. Ê baş e. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Ya baş e. Xatirê te. Tişkî tu bêjî hey wekî din. Saxiya we. Sabe Xwedê ji te razî be. Xwedê Teala bi we re be. Vê de meydan bû. Erê. Berê vir çî bû? Gol bû çi bû? Wek sahê bû no. Erê. Fireh bû me şat pev topê lîst. Vir. Vir saha me bû me pev topê lîst. Zarokek bû. Û wê de jî me top lîst. Ber mektebê. Ev mal kera bû wilo. Gundê we jî çê çêkirine xweş. Ev mala bacanaqê min e. Erê. Ew jî xweş çêkiriye. Ev mala dijî awan e. Van gûz mîz çandine. Vir min e Beşikdaya vir gundê Zeynî. Çalışan köyü. Zeynî kî ye? Zeynî ji gundik ji me burada ye. Zeynî kî? Ha, navê gund Zeynî ye. He. Kurmancî Zeynî ye. Zînî. Zêhnî. Zîhnî. Zîhnî heye. Çalışan köy. Çalışan köy û Beşikaya kîjan e? Beşikaya Beşikaya Fafê ye. Fafê. He. Ew jî gundê Omeriyan e? Ew jî Omerî ye. Ew jî qereqol tê de ye. Erê. Û jê wê de kermêtê heye. Kersivanê heye û sada heye. Sada. Pirkê. Ji vir rêya vê rêya dire wir. He, ji xwe ev rê dire her her. Giş asfalt e vê rêya. He. Heta zêhnî asfaltê ya jê pê nizanim. Tu neçûyî. Na. Kurkê heye, kurka jêr heye û ajor heye. Erê. Tu çûyî Metîna? Nasîna neçû Metîna. Metîna heye. Ser Metîna. Golê heye. Ser golê jî. Ser min kişamine. Vê de te pavê. Yê de pavê. Vê de pavê. Ava. Jora mala me. Çi? Av ji wir dire û. He, jor bera jêr. Erê, pompala min jî dike. Ya çemerî. Zar dünya. Wala bahat. Êdî me herin. Berê ev yê parkê tune bû. Vê dawiyê çêkirine park. Erê. Zarok. Bexê datîne. Ya tu zanî. Vê de mekteba me ye. Mekteba wa kevne. Yê xetanî yê ji par ji herê. No, ne hewcem ji dûra bikişim. Erê. Ev kinga va ava bûye vê mekteba? Wallah kinga ava bûye nizanim. Me negiya ava bûye. Gor go bavê min digot 53 e digo ava bûye. Ne wilo? 60 e go. 60. Bilgê معلم e. Benabe. Nabirtî. Herkê cihê maskê. Naca ceza çiyatî girtin. Bede sınıfê me bû. Doğru. Vir sınıfê me ye. Tamam. Merhaba işte. Serçavê mala sala hûn bi xêrê hatin. Îro kijan gundî ne? Em li Mercê ne. Mercê gundê ku ye? Gundê Omeryayê. Omeryayê. Em karin te nas bikin? Ez Eledîn Yildiz, muxtarê Mercê. Navê bav û kalkê te wan? Hecî Birehîm. Hecî Birehîm. Dayê Mustafa. Li gund gund çend bavik hene? Li gund pênc bavik hene. Pênc bavik. Tu karin navê wan ji me re bêjî? Mala Meto, mala Evdirehmên û mala mala Horê û mala Zeyto û mala Mela ev pênc bavik hene. Erê. Tu ji me re kare qala gund bike, gund çawa ye, jiyan lê çawa dire? Gundê me pir xweş e, jiyan jî jiyana wê xweş e. Em dixwazin miletê me vegere û her tişt li vir çêdibû, her tişt heye li vir. Û her tişt şîn dibe û her kes karê şiyeta xwe yanî geçima xwe li vir bike. Erê. Ê li gund me nerî hinek xêniyê we kev xera bûn. Gundê me gundê me gelkî kevn e. Ji 600 700 sal de hatiye vekirin. Û çûn ji yanî gundiyê me gelek derketin derve li Ewropa û li bajaran e. Kîjan bajaran e? Li genela wan li Almanya, li İsveç, li Danimarka, li Hollanda, li Avustralya ne genela wan. Û li Almanya hene û li İzmîrê hene û li Stenbolê hene, li Mêrsîn hene, li Edenê pir hene. Miletê we yê mal şerên Beyrûtê pir însan çûn. Beyrûtê jî hene miletê. Pir çûn û şixulînin. Belê. Îca ew çûn wê de û nema vegeriyan. Halê wan xweş bû. Li wir in. Wan wan miletê we yê li wir. Navê wan çi ne? Paşnavê wan çi ne? Ê ma gelek hene ma me navê çenda bêjin. Bûye îro bûye 10,000 însan gundê Mercê. Em nikarin navê hema bêjin û nayê bîra me jî. Bavkê li wir tên naskirin, maskirin. Ji bo ku ena zan wan jî xwe nerî xwe nas bikin bê em ji navçeyê Bi Xwedê ma her kes ev we gomişter got pênc bavik hene her pênc ezbet hene li vê de. Mala Meto hene, mala Evdirehmên hene, mala Mala Hecî hene, mala Zeyto hene, mala Horê heye. We got me me got mala Mela hene. Pênc bavik in û ji van pênc bavika jî însan pir bûne, gelkî gelkî zêde bûne. Belkî gihayî 10,000 însan nifûsa vî gundî. Îca li Sûrî jî hene. Sûrî kîjan bavkî tên naskirin? Mala ji wan re digot Din mala Hemî Eyşê ew li wê de hene yanî gelek hene ji mala Mela li wir hene. Kîjan bajarê Sûrî ne? Li Amûdê hebûn, li Qamişlo hebûn, li Şamê hene, li Helebê hebûn. Îro li ser gund tu biştexile, li gund tu çi kêmanî dibînin? Ya kêmasiya gund heye tabî kî îro kêmasî jî ji hebkî ji me ye. Em li gundê xwe gerek em bi xwedî derkevin. Û em li ser gund bisekinin û nifûs zêde bibe ku em karibin xizmetê ji gundiyar bikin û xizmetê bi çêkirin bidin, gund bi çêkirin bidin hepkî. Nifûs hindik e, ji ber ku nifûs hindik e em zêde nikarin îsteka bikin. Em dixwazin vegerin û ji xwe re ya tirma li gundê xwe bikin û axa xwe hepkî bi qedir bikin û vegerin ser axa bav û kalê xwe. Ê tamam muxtarê. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Tişkî tu ji me re bêjî wekî din heye ser gund. Spasiya we dixwazim. Spas. Sax be. Teşekkür.